Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bona tolhildanê, wek baz û piring û şêr. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bona tolhildanê, wek baz û piring û şêr. Çi mêrxas û lehengî, dilsoz û pirçelengî. Ji guhdarên re ji radyoya dengê gel dem baş hemû çaxwîn we xweş be guhdarên hêja ji bernamekî taybet ez bi we re me Mistefa Rêzan bi we re ye. Em di bernameya me ya îro de em dixwazin bi taybetî li ser mijarekî pir girîng êrîşên li ser têkoşerên jin ku pêk tên, komkujî û qirkirinên li ser jin pêk tên. 11 sal in ser salvegera komkujiya ku li Parîsê pêk hat ya nehê çile 2013. Komkujiya duyemîn jî çar sal li ser derbas bûn ku di 23 kanûna 2022 duya bû. Di heman demê de salvegera ew jî tê heman demê de çarê çile salvegera komkujiya dehemîn ya ku li Silûpiyayê pêk hat. Her sî komkujî di nava 16 roja de pêk hatine. Nêzîkî hev in bi yek armancî ji hêla hêza dagirker ya dewleta Tirk ku li dijî tekoşîna azadiya gelê Kurd bi pêşengiya jinên tekoşer. Armanc û pîlanên dewleta Tirk li pêş vê êrîşê heta roja îro em dinerin jî gelê Kurd li dû doza tekoşîn û azadiyê û daxwaza edaletê gava paş de navêje. Her sal ev komkujî têne bi bîr anîn, her sal jî dilsozî bo ku daxwaza edaletê nû bikin û hesab ji kujeran bên xwestin. Dewleta Fransayê li Fransayê heta roja îro di derbarê vê komkujiyê de detayên vê komkujiyê pîlanên ku ev komkujî li ser wê hatiye avakirin eşkere nake. Heta dawî jî bi hevkariya dewleta Tirk li ser vê bûyerê digire. Em ji komkujiya destpêkê jî û ya duyemîn jî. Di heman demê de li Bakurê Kurdistanê Silûpyayê Li dijî berxwedana gelê Kurdistanê ya ji bo avakirina rêveberîkî xweser û demokratîk, êrîşekî hovane li ser sê tekoşerên jin pêk hatin, Sêvê Demîr, Fatma Nayir, Fatma Uyar û Pakîze Nayir li ser wan pêk hatine. Ev komkujî nîşaneya çi dide çi qasî dewleta Tirk a dagirker li dijî êrîşên li dijî li dijî îradeya gelê Kurd a azad bi pêşengiya jinê ku ev sembola azadiyê li tevayî Kurdistanê bi awayekî destanî xwe nîşan daye. Niha di bernameya me ya îro de di stûdyo de wê mêvanek me hebe, rojnamevan Geşbûn Kara wê beşdar bibe. Bi xwe vê komkujiyê bi taybetî wek rojnamevan di ragihandina azad de dişopîne. Her wiha li ser telefonê jî hevseroka CDK Fransayê birêz Xanê Akdogan jî wê beşdar bibe. Wê di derbarê çalakiya îro ku hatiye lidarxistin li Fransayê bawakî girseyî Kurd daketine qadan daxwaza edaletê dikin bi awayekî pir biryardarî daxwaz dikin ku ew kujer bêne darizandin. Dîsa jî ji Bakurê Kurdistanê ji Silûpyayê rêvebera Dem Partiyê birêz Dexîle Atmişî wê beşdarî weşana me bibe. Li wer ke ev kiryarê dewleta Tirkiyê kirî yek ji li erde namîne, bi hesabî vegî yek û yek vepirsîne. Ev hovîtî Erdogan kirî ji wî re tu caran namîne. Ve vepirsîne û tolê şehîdê me ve bê rakirine. Belê, daxwaza edaletê berdewam dike bi biryar gelê Kurd hesab ji kujeran bê xwestin. Hesab ne bi hêvîkirin e ku dewletên dagirker hemî daxwaziya wan pêk bê, lê belê bi îrade û bi dilsoziyeke pir mezin bi şoreşa xwe re daxwaza ku ew edalet bê pêkanîn û kujer radestî. dadê were kirin. Niha li stûdyo jî mêvana me rojnamevan Geşbûn Qerehed amade ye. Tu bi xêr hatiye hevala Geşbûn. Her wiha li ser telefonê jî wê hevalê me li di teknîkê de di deqeyên pêşiya me de wê amade bikin. Birêz hevseroka CDK Fransayê Xanî Akdogan wê amade bikin. Em ê vê mijarê jî vê çalakiya ku îro hatiye lidarxistin peyamê ku hatine danîn em ê jê werbigirin. Em ê di vir de di destpêkê de em ê di derbarê komkujiya Parîsê de dostekî dosyekî me ya Kurd heye em ê bi hev re guhdarî bikin paşî em ê werin stûdyo bi mêvana xwe re vê bijarê guftûgo bikin. Sahewrên reş û tarî Dengê ji bûm wek her carî Di kolanên Parîsê da Be wext bi ser me da barî. Neyê Çile 2013 li paytexta Fransa Parîsê sê jinên şoreşger Sakîne Cansiz, Fîdan Doğan û Leyla Şaylemez ji aliyê Mîta Tirk ve hatin qetilkirin. Di salvegera yanzdan a komkujiyê de îro li Parîsê meşekî mezin hat lidarxistin. Gelê Kurd û dostên xwe bi dirûşma Parîs di tariyê de ye, edalet li ku ye carekê din hesabê komkujiyên yekem û duyem ên Parîsê pirsîn. Bajarê Parîs tu xayînî Tu ji me re bû warê şînî. Ji bo beşdariyê meşê bi rojan e tevger û rêxistinên Kurd ên mîna TJKF, CDKF, KONMED û TJK Ewropa banga beşdariyê meş û mîtîngê kirin. Di ser komkujiyê re 11 sal derbas bûn. Li hê jî sira dewletê li ser dosyê heye. Ji ber komkujî ronî nekirin û kujer nehatin darizandin, komkujiya duyemîn 23 Kanûna 2022 an pêk hat. Ev dewama berjewendî û polîtîkeyên qirêj ên hikûmeta Fransê û tifaqa faşîst a AKP-MHP ye. Komkujiyên nehê çile û 23 Kanûnê weke parçeyek ji polîtîkên qirkirinê li ser gelê Kurd hatin pêkanîn. Bi temamî li dijî tevgera azadî ya jinê Kurd hate birêxistinkirin. Kujer û yên ku fermana komkujiyê dan zelal in. Li tevî wê jî Adaleta dewleta Fransa ne zelal e. Kurdistanî dibêjin heke Fransa dixwaze xwe ji vê şirîkatiya komkujiyê xilas bike, lazim e biryara veşartî a li ser dozê rabe û komkujiya duyemîn jî weke komkujiyekê siyasî bê dîtin. Meş îro şeşê çile saet dehan li Parîsê li Gare du Nordê dest pê kir. Bi qêrîn û hawara Kurdan Parîs bû qada serhildan. Bajarê Parîs tu xayînî Tu ji me re bû warê şînî. Guhdarên hêja ev dosya me ya Kurd derbarê salvegera yazdemîn a komkujiya Parîsê û her wiha sê çar sal li ser komkujiya duyemîn ya Parîsê pêk hat. Di heman cihê de nerêz hat, nerast hatineke ku ev komkujî li du ciyan pêk bê. Em ê vê mijarê bi rojnamevan Geşbûn Qara re binirxînin. Bi xwe di derbarê vê mijarê de hevala Geşbûn, armanca van hêzan ji vê komkujiyê çi ye? Tê gotin jin hedef tê girtin lê çima di eynî mehê de û du komkujî û heman demê de li Bakurê Kurdistan jî li ser jinan Silûpê jî komkujî pêk hatine. Çi ji îradeya jin dixwaze ev sîstema zilamsalar a desthilatdar? Belê Heval Mustafa, te jî di gotinên xwe yên ku pêşî de anî ser ziman. Bi rastî pêwîst e ku mirov ya baş binirxîne û ji dîrokê heya roja îro jî li hemberî tekoşîna jin ya ku ji bo azadiya jinê û ji bo gelê Kurd welateke azad tê dayîn, tekoşîneke bêhempa heye. Lê belê ev ne 11 sal e, me di gotinê te di gotinê xwe yên destpêkê de jî anî ser ziman. Ev 11 sal e em şahidiya sê qetlîaman dikin. Lê belê ji beriya van qetlîaman gelek qetlîam pêk hatine li ser gelê Kurd. Lê belê sê qetlîamên ku ji bo pêşengên jinên Kurd pêk hatine pêwîst e ku mirov viya baş binirxîne. Ji bo çi ez bal dikişînim li ser viya? Ji ber ku dewleta rayedarên dewleta Tirk a faşîst dema ku di daxuyaniyên xwe de daxuyanî dan bi vê renganê ser ziman. Ev partî partiya jinan e. Ji bo wî ev jî hedefgirtina jinên pêşeng aslında armanc dike. Pêwîst e ku mirov bi vê rengê bi nav bike û li ser vîye bisekine. Ev 11 sal e ku qetlîama yekemîn ku di şexsê Sakine Cansiz de weke pêşenga jinê Kurd, weke bîrekê ya ku jinên Kurd, weke dîrokekê jinê Kurd, weke kesayetekê berxwedêr û tekuşer ya jinên Kurd hat hedefgirtin. Bi vîye mirov dikare wisa binirxîne. Îro destanekê tê nivîsandin. Bi rastî jî ev destan destanekê rast e, destanekê ku berxwedanê ye, destanekê ku ji bo îdeolojî û li hemberê hemû zilm û desthilatdariyan tekuşînekê bêhempa ye. Ji bo ku ev dîrok pêk neyê, ji bo ku ev dîrok neyê nivîsandin, bêguman ev êriş li ser vê vê destanê ye, li ser vê dîrokê ye. Ji bo çi ez vê dixwazim bêjim? Yek Sakine Cansiz di qetlîama yekemîn de ya duyemîn jî di şexsê Evîn Goyî de hat pêkanîn. Ev her du heval jî hem cihê xwe di tekoşîna azadiya gelê Kurd ya PKK'ê de ji roja ku hate avakirin heya roja îro weke Sakine Cansiz. Salên dirêj yê tekoşînê. Belê, belê. Salên dirêj yê tekoşînê de cih girtiye. Belê. Evîn Goyî jî Yek ji van pêşengan e. Ji bo wî em dikarin bêjin artêşa jin hat avakirin bi vî ye. Fikr û felsefeya ku Rêber Apo yê ku ji bo azadiya jinê hat avakirin li ser vî ye. Ji bo wî ye ez vî ye dixwazim bêjim kî dewleta Fransa belkû di 23 mehê de em li Parîsê bû di qetlîama duyemîn de dema ku Li seranserê Ewropa çalakî hatin pêkanîn û bi taybet li Fransa. Hinekî behsa atmosfera wir jî bike, belê em dixwazin bike. Ji bo wî gelek rayedarên Fransa hatin tevlî wê daxuyanê bû û meşa ku heyî tevl bûn. Ji bo wî ew dem peyamên ku bi vê rengê hatin dayîn. Fransa çima ev kujer dernaxe holê û kiryarên van kujerane, van qetlîamane dernaxe holê? Bêguman gelê Kurd jî îsal bi peyameke bi vê reng, bi sirûdeke bi vê rengê derket rê. Fransa di tarîtiyê de ye, edalet li ku ye? Bi rastî jî Fransa aniha ne ji bo gelê Kurd tenê, ji bo cîhanê Fransa di tarîtiyê de ye. Ez dixwazim viye bêjim, dema ku di dîroka Fransa temaşe dike dibêjin ki Fransa welatekê yê edaletê ye. Edaletê diparêze, wekheviyê diparêze. Gelo mirov dikare viye wisa bi nav bike? Ger ku Kurd bin edalet nîne. Yanî tê tê rêza Kurdan her tişt re dost. Belê. Yanî ji bo viye Di wir de jî dema ku peyam hatin dayîn ji aliyê kesên ku biyanî yên Fransa em bêjin hevşaredarê Fransa yê ku Parîsê hat tevl bû ev anî ser ziman. Heya ku Fransa, hikûmeta Fransa kujer û kiryarên ku van qetlîama ger ku ronî neke ji bo me weke şermezariyekê ye Û em ji Fransa weke di tarîtiyê de û bêedaletiyê bi nav dikin. Ev ji wê demê tê vê wateyê. Ne tenê ne tenê yanî edaletê derbarê wê bûyerê de wan komkujiya de ronî kirin nekirî. Delîlên li ser vê komkujiyê di zindanê de di bin çavdêriya Fransa de tê tesfiyekirin. Omer Guney. Belê ew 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 aliyê wê ye pêwîst e ku mirov wisa bi nav bike. Ez dixwazim ji mînakekê viye bigirim dest. Di 23 kanûna 2022 de dema qetlîama duyemîn pêk hat, Fransa daxuyaniyekê bi vê rengê da. Got Evîn Goyî me ji DAIŞ'ê parast, Me Evîn Goyî neparast. Ev aslinde îtirafeke ya dewleta Fransa ye. Wê demê ger ku tu di vî alî de samîmî yî, ger ku samîmiyeta te heye, ger ku tu dibêjî ez bê alîgir im, ger ku ez bi dewleta Tirkiye re ne hevkar im, wê demê tê bêjî ev jî heye yanî Fransa her demê daxuyaniyên xwe dide dibêje ez piştgirî û arikarî ji bo gelê Kurd dikim, heya dawiyê gelê Kurd ji bo min dost in. û hem li Rojavayê Kurdistanê hem jî li Fransa. Lê belê di vî milî de ez dibêjim kî dewleta Fransa ne samîmî ye. Samimiyetekê wê nîne. Ji bo wî ev ger ku di navbera dewleta Tirkiye û Fransa de ger ku çiqarekê wan nebe, muhtacbûnekê wan nebe, wê demê dewleta Fransa nikare ku ji dewleta Tirkiye re bêje ku ez ê vana bidarizênim. Ji bo wî em dikarin viya bêjin. Dewleta Fransa anha di tarîtê belku îro jî bi vî rengê em dibînin. Belê niha em werin ser bi kurtî ser vê mijarê. Telefona me jî amade ye. Niha hevseroka CDK Fransayê birêz Xanî Akdogan amade ye. Em ê di derbarê çalakiya ku hatiye lidarxistin îro û peyamên ku ji vê çalakiyê derketine, komkujiya Parîsê ya yekemîn û ya duyemîn heta niha di tekoşîna bi daxwaza xwestina edaletê de gihiştiye kudekê. Birêz Xanê Akdogan roja we û dema we û çaxên we xweş be. Roj baş, xebat xweş were jî. Serçavê min. Birêz Xanê Akdogan hûn di çalakiyê de jî beşdar bûn çalakî û ku Kurdistanî da ketin qadan qîrkirî qîrîna xwe ya ji bo azadiyê û ji bo edaletê li hember kujeran bilind kirin. Di wir de çi peyam îro di çalakiyê de hate ragihandin û tekoşîna ji bo edaletê gihiştiye çi astê fermo? Belê weke ku îro gelê Kurd ku ev ji 11 sal e em bêjin ku her tim ku dibêje bila dad bi cih were û kujerê ku li pey ku dewleta Tirk di serî de dewleta Tirk û û dewleta Fransa ya kûr ku bi vî şêwazekî hov ku di sê hevalê me 2013 de hatine qetilkirin û di sala berî 22 de jî sê hevalê me dîsa hatine qetilkirin li Parîsê. Em dibêjin ku em vê heta ku ev doz negihê armancê newê zelalkirin weke gelê Kurd ku em pêşiya vê dozê bernadin ku heta dad cih newê em gelê Kurd em destê me di qirika dewlet dewleta Fransa de be em ê bêjin wê dadê zelal bike. Çunkî gelê Kurd tenê tişta daxwaza gelê Kurd ku em dêjin bila dad bi cih were. Cara duwemîn ku gelê Kurd hatiye qetilkirin û em vê tiştê jî weke miletê Kurd em qebûl nakin û tişta ku li ser serê gelê Kurd tê kirinê em ne berxê berkêrê ne ev tişî îro karim bêjim ku bi sedhezara gelê Kurd li Parîsê bi qîrêna ku digot bila dad bi cih were diqîrîn digotin ku Fransa gera vê dozê zelal bike. Em miletek in yê weke heval Sakîne ku ji bo pêşenga ku yekemîn jin di rêxistina PKK de Partiya Kerkerê Kurdistan de ku hata vekirin ew yekemîn e ya ya dîtirkê jî hevala Evîn Goyî ku em bêjin hevaleke ku 32 sala berxwedan kiriya û di şerê DAIŞ'ê de jî ku ji bo dewletê Ewropa hemiye kabûs bû û dihate xewnê xewnê şeva li Ewropiya herimandibûn ku kabû li hemberê wan şer kirin û bi ser ketin lê heval Evîn Goyî li Fransa mixabin mafê penaberiyê jî nedanê û li Parîsê qetil kirin. Em miletê Kurd em bêjin û nikarin roja ji bo me ew pêşengê me na heta dawî jî em ê li pêşengê xwe xwedî derkevin ew rûmeta me na rûmet tê parastin em ti kes nikarê li ji bo berjewendiyê xwe bi qirêj me bifiroşê hevdû em ne em berjewendiyê ti kesî li ser xwe qebûl nakin çimkû dewleta Fransa jî baş dizanê û ji bo berjewendiyê xwe hem welatî ser bûyerê digirê. Ya yekemîn weke ku ji devê çawa ku babayekî bê hemdî xwe gotin bûyereke siyasî ya lê ya duyemîn jî dibêjin bûyereke nîjadperestî ya. Em ne nayêne xapandin ne tiştekî ku em bawer bikin em baş jî dizanin bi hev re dîsa berjewendiyê wa tev de biqirij em kirine qurbanê xwe em li hemberê wê heta ev da zelal nebe em pêşiyê bernadin. Baş e birêz Xanê Akdogan em dixwazin di atmosfera çalakiyê îro yanî bi rastî peyamê ku hatine danîn û beşdariya gel te atmosfera wir dikarî hinekî ji me re binirxînî çawa derbas bû? Yek ew a duyemîn jî di pêvajoya hiqûqî de guhertinên dawî henin tune nin heta niha gihiştiye çi astê? Fermo. Belê di awayê dadê ya yekemîn ku em bêjin îro peyama gelê Kurd ku dibêje bila dad were zelalkirin û dewleta ku em zanin ev ne karek ev ne ev bûyerê ku li serê gelê Kurd têne qewimandin ku duwemîn car em tên qetilkirin li Parîsê siyasiya destê dewleta Tirk tê de ye û mixabin dewleta Fransa jî û em karin bêjin hêzê reş ew jî bûare na ne tiştekî veş yanî ku em bêjê veşartiya eşkere ye. Çiqa ew ser bigirin jî lê xuya tiştekî zelal e. Çi çawa digotin me yekî nexweş e û nizam çi ye ev tişt kesî nikarin bixapênin. Yek tetîkkêş ji bo me ne ne tetîkkêş em hesêb nakin. Yê ku amade kirî û yê ku arî kirî ya wilo bûye cîhanê de Ku wextê bixwazin nexwazin çi ku bifirin. Yanî ew qas sîleh çawa hatiye peydakirin, çûye cihê wê, li ew der ew der di bin kamera û ewlekariyeke bilind de yê nêzîkî gara Parîsê yê, ev bi çi rengî hatiye kirin bi rastî yanî pirs û gumana li cem gelê Kurd çêdike di wî warî de em dixwazin bipirsin vana çawa bersiva van van tişta didin? Em ya hem ya yekemîn hem ya duwemîn me her du awa jî siyasî na. Li ser gelê Kurd qetlîama dikin. Her du car jî ku ji bona em dikarin bêjin cara duwemîn ji ji xwe beriya yanî her tişt bi pîlan û amadekirî ev tişt hatiye kirinê ne tiştekî ku em bêjin na wela yan jî kesek yan jî ne ne tiştekî siyasî ye çunku pêşeng têne hedef girtin ne kesê ji rêzê têne hedef girtin. Ya duwemîn ku em bêjin şûna ku kesê tê re derbas bî ku kirina ya pêşî gotin siyasî ya, ya dî bi berî ku bikin jî ser her tiştê wê amade kirin gotin ku bûyereke ku yekî nîjadperest e û ev tiştî bi xwe kiriya. Lê ev tişt em hemî dizanin me amadekariyê ya sêzdehê 2013 dikirin mane çend roj 2013 re ew hevala Evîn Goyî amadekariyê çalakiyê dikirin digotin gera bûyer zelal bibe em em dixwazin ku dad bi cih were. Lê rabûn çi kirin hevala Evîn Goyî kirine hedefa Du care gelê Kurd bû hedef ji dewleta Tirk re û bi destê dewleta Fransa. Em vê tiştê jî weke gelê Kurd em dibêjin em vê tiştê qebûl nakin heta dawiyê em ê vê dozê şopênin. Gelek bûyerê reş li vî welatî qewimîne ser hatiye girtin. Lê em ne ew milet in ku em pêşiya doza berdin ku me qetil bikin. Di barî ku wan bêjin jina Kurd pêşeng e di cîhanê de bûya jin slogana Jin Jiyan Azadî cîhanê de deng daya. Yê ku ev slogan jî amade kirin wek bi rêber rêberê gelê Kurd Rêber Apo hevala Sekîna Cansiz û hemiya ku ev berhemê waya û vê tiştê ku cîhanê deng daya. Ku me gelê cîhanê ji miro ji hovîtiya DAIŞ'ê parastiya, em gelê Kurd em wê tişê jî em bêde heta ku bûyer zelal nebe em pêşiyê bernadin. Baş e birêz pirsa me ya dawî bi kurtî jî eger karibe hûn bersiva wê bidin. Ji niha û şûn ve him ji alî hiqûqî wek CDK Fransayê û hemû rêxistinên Kurd ên civakî û demokratîk li Fransayê Li pêşberî we pîlanekî çawa ye, xebatekî hûn ê çawa birêve bibin? Li hember van kujeran wê çi xebat ji nav pê ve bê meşandin? Fermo. Bi weke ku we anî ziman ji bo me kujer ne kujer tetîkêş em nakina ya tetîkêş ji bo me ne hedefek. Tetîkêş çê jî dikin winda jî dikin tetîkê yê pêşî Omer Guney gotin ku hate kuştin ya ji bona ser dosyayê bigirin gotin Mir û kuştin çi bû em wê tiştê jî ji xwe kuştin ne kuştin jî em nizanin. Ew ê dahme yekemî ku em îro derdê me em dêjin ku tişta ku bi destê dewlet mîta Tirk hate kirin û dewleta Fransa jî çavê xwe jê re miç kir û her away jî kete xizmeta berjewendiyê wa de ku gelê Kurd kirine qurbana xwe. Ev yekemîn e we ya duwemîn jî eynî şêwaz bû ku bûy away em weke gelê Kurdên Fransa jî Em dibêjin heta ku dad zelal nebe ku ji lê ji lêbûrandin û ji gelê Kurd newê xwestin û ku careke dî jî sêbare nebe li ser serê gelê Kurd, em gelê Kurd em ê li pey doza rêhevalê xwe bin, em ê li rêhevalê xwe xwedî derkevin û em ji heta ew. Wa tiştê ku wextê qaşo dil xwe de dibêjin welatê demokrasiyê û mafê mirova ye. Kew demokrasiya hûn diparêzin wextê hûn bixwazin heye. Wextê hûn nexwazin hûn hemî mileta her zagonê binpê dikin. Em awayekî mafdar û hiqûqî em ê doza xwe bidine meşandin em pêşiyê bernadin. Belê birêz Xanê Akdogan ji bo beşdariya we em gelek spas dikin ji xebatê we re em serkeftinê dixwazin û bi hêviya ku hemû xebatên we û tekoşîna we bigihêje encamek him ji alî hiqûqê him ji alî tekoşînê û xebatê hûn ê bigihêjin û ew edalet bigihêje armanca xwe û ronî bibe. Gelek spas ji bo we beşdar we çax û demê we xweş be her hevin. Spas ez jî spasiya we dikim xebat xweş. Dem baş serkeftin. Serçava. Bi kuştinê em naqedin. Her yek ji me deh û sed in. Gotî Mervanî û Med in. Helebçe, Dêrsim, Amed im. Xwedî kok im qet natewim. Bi agirê şoreşê dikewim. Belê guhdarên hêja Xanê Akdogan peyamekî pir giring da ji nav pêvê. Ew siyaseta ku tê kirin li hember pêşengên jin ji nav pêvê wê bê hesab nemîne. Tekoşîna azadiyê, tekoşîna daxwaza edaletê wê bi hemû hêza xwe berdewam bike. Him ji alî hiqûqî him ji alî tekoşînê jî bê rawestan wê ev tekoşîn berû pêş ve here. Niha me vê mijarê jî bi hevala xwe ya rojnamevan Geşbûn Qerar dîsa berdewam bikin. Peyama Hevseroka CDK Fransayê te guhdarî kir. Bi rastî jî pir peyamekî zelal e, daxwazîkî zelal e û bi biryardariyek mezin ji bo hesab xwestina ji zihniyet na got ne kujer ji zihniyeta desthilatdar a mêrsalar wê bê stendin. Di wî warî de em ser çalakiya îro jî te şopand. Em dixwazin nirxanê lê bigirin. Fermo. Heval Mustafa ez dixwazim di vî milî de nêrînê xwe bînim ser ziman heval xanê jî bal kişand ser. Belê. Bêguman yanê gelê Kurd ji ber ku aniha zîhniyetekê faşîzmê heye yanê li ser gelê Kurd. Îro Ömer Güney dibe yan jî sibe yekê din bibe. Ev tenê yê ku kujer in, yê ku têne dikujin, yê ku qetliam pêk têne. Lê belê kî Peyvir dide van kesane kî van kesane rê dike ku qetliam pêk bêne. Dema em li Fransayê bûn di 23yan de me hinekê lêkolîn kir. Me got gelo ev mesele ku şopandina dozê yan jî kesê ku vê qetliamê pêk anî di kîjan astê de ye. Bêguman heval Xanê jî qal kir, ev kesê ku qetlîama duyemîn pêk anî kesekê ji rêzê nîne. Ji xwe gelê Kurd jî viye dizane. Ev kesê ku qetlîama duyemîn pêk anî kesekê perwerda pîlot yanî yê ku Hêzê taybet û belê belê di perwerde dîtiye hemû cureyên ku sîliha sîlihan jî dizane û li gelek welatan perwerde dîtiye û di asteke herî jor de jî perwerdeya leşkerî dîtiye. Gelo ev însan çawa bû ku kesekî aqilê xwe winda kiriye û kesekî ku em bêjin ku ne li ser hişê xwe dîn e û Di nava Fransa de bê xwedî ye û digere ji xwe re hema hatiye ku li wê derê sîleh teqandiye gelê Kurd. Dema em li Fransa bûn bi min bi hevs arîkarê hevserokê şaredariyê re me bernameyekê çêkir. Me nêrîn jê girt, min vê pirsê jê kir. Min got gelo di Fransa de ez nabêjim yanî bila şaş neyê fêm kir ez nabêjim ku kesên din jî di pêwîst e ku were kuştin. Tiştekê bi vê rengî lê belê min pirsek bi vê rengî kir. Di Parîsê de çawa bû ku derneka Komeleya Kurd hat ber wî û hat li wê derê qetliam kir, cihekê din nebû, hema wisa em bêjin ku ji rêzê hema hat wê derê tarameyekê kir û ev kes hatin sê kes li wê derê hatin qetilkirin. Bêguman ev kes li nava Fransa dîmenên ku derketine holê, Belku gelê Kurd viya weke di dadgehê de jî bidin nîşandan. Wê rojê di Fransa de gelek çiya cihan geriyaye û herî dawî hatiye ku hem demê wî ye hem kesên ku li wê derê weke Evîn Goyî û Mîr Perwer û Ebdurehman Qizil li wê derê hatine qetilkirin. Ev ji rêzê nîne. Gelê Kurd jî îro viya dibêje. Têne ser ziman. Êdî bila hikûmeta Fransa gelê Kurd bi van gotinên xwe yên ku nayên qebûlkirin, gotinên xwe yên ku nayên barkirin bila ji bo gelê Kurd nebêjin. Ez dixwazim ku vê wisa wisa pênase bikim ji ber ku îro gelê me yê Fransa jî di vî milî de şikandineke pir mezin dijî. Bi rastî jî dostên gelê Kurd yê ku li Fransa jî şikandineke pir mezin dijîn. Ji ber ku dema viye tênin ser ziman wisa dibêjin, dibêjin bi milyonan penaber li Fransa hene. Li Fransa em bêjin ku rûniştin bi dest xistîne û li wê derê weke penaberan dijîn û bi salan e li wê derê dijîn. Bêguman îro em dibînin di nava wan milyon însanan de du jinên pêşeng têne hedefgirtin yan jî gelê Kurd tê hedefgirtin li wê derê. Gelo dema ku dewleta Tirk jî pênase dike îro em em di nava civa em di azadiya jinê de viye bi nav dikin. Newsa em dibêjin kî yek Jinê Kurd hedef e, yek din jî ciwanên Kurd têne hedefgirtin. Leyla Şaylemez kesekî ciwan bû, berpirsyara ciwana bû. Ne wisa? Sakine Cansiz pêşengek ya vê rêxistinê bû. Fîdan Dogan ji bo tekoşîna gelê Kurd ji bo ku li cîhanê belav bike û mafê gelê Kurd li Fransa û li Ewropa biparêze û bigihîne dinyayê tekoşîna diplomasiyê dikir. Ne wisa? Yani ne rêz hatine, ne ne rast hatine ke her sê jî ji beşên cuda hatin hedef girtin. Belê. Ya din jî em qetlîama duyemîn bêjin. Di vê derê de peyameke bi vê rengê, ez peyameke wisa dibêjim û wisa hat binavkirin jî, ji aliyê hereketa gelê Kurd ve jî hat binavkirin. Evîn Goyî yek Têkoşerekê ku vê rêxistinê bû û pêşengekê jinê Kurd bû hat hedefgirtin. Mîr Perwer hunermendekê bû û ji bo doza gelê Kurd, ji bo çand û hunera gelê Kurd, hunera Kurd hat hedefgirtin. Ebdurehman Qizil bi salan e ku li Fransa dijî welatparêziya gelê Kurd hat hedefgirtin. Kedkareke di vê têkoşînê de. Belê, welatparêziyekê, dilsozekê ku têkoşîna gelê Kurd diparast hat hedefgirtin. Ê ev hemî ne ji rêzê ne ema tişt du tişt ji min re weke bi rastî weke pirsekê û bê bersiv maye pir balkêş e. Çima sisê? Qetlîama yekemîn jî sê kes, qetlîama duyemîn jî sê kes, qetlîama ku li Silopê jî sê kes. Û di navbera van qetlîaman de 15 roj e. Heme 15 16 roj in. E. 15 roj. Ev pir balkêş e ji bo gelê Kurd. Pêwîst e ku em viya bi rastî jî ji bo gelê Kurd, ji bo gelê Kurd jî, ji bo dijminê gelê Kurd jî pêwîst e ku ev were lêkolîn kirin. Ez viya pir meraq dikim. Yanî bi van sê sê kes û sê bûyer dixwazim peyamekê çawa bidin gelê Kurd. Ev pir girîng e ez dibêjim. Ji bo Heval heval evîn wan jî ez dixwazim viye viye bêjim. Heval xanê anî ser ziman. Ji bo ronîkirina ku qetlîamekê, ji bo salvegera qetlîama ku yekemîn ronî bibe û doza edaletê were kirin, amadekariya wê û îro em dibînin ku qet kesa ku di wê komîteyê de cihê xwe digirt, kesa ku ji bo ronîkirina wê qetlîamê tekoşîn dida, Ew hat hedefgirtin. Ev hemî ne tesadûf in, ev hemî ne ku ji rêzê ne, ev hemî ji bo gelê Kurd nîşaneya pirsê ne. Pêwîst e ku hinekî were were lêkolînkirin. Mînak ez bêjim îro piş ez ne şaş bim di nava vê mehê de doza duyemîn ew kesê ku qetlîam pêk anî derdikeve pêşe dadgerê. Ê ev hemî ji bo gelê Kurd nîşaneyên ku pirsê ne. Ez di vê de emîn im ku ger ku bertek û berxwedana gelê Kurd ya ku li Ewropa bi taybet li Fransa ji bo qetlîaman duyemîn ger ku derneketiba holê wê hikûmeta Fransa. Weke ku kesekî nexweş e û di milê derûnî de ne baş e, wê wisa gotiban ji bo Yanî eceba na kujereke ku otobîs jî dibêje siwar dibe û kamera jî girtibe, sîlah jî hildigire û ji hemû taxan tê taxa ku komkujî hatiye û berî wê bi çend rojan jî hatiye, em bêjin deh roj, 15 roj e û tê li wir komkujiya duyemîn pêk tîne. Gelo çiqas însan vê qebûl dike? Em em werin ser tiştekî girîng niha di pêvajoya hiqûqî de jî bi xwe ev heta niha li gorî ku rayedarên rêxistinên Kurd li Fransayê jî eşkere kirine û niha jî Xanê Akdogan jî anî ziman. Di wir de eşkere rola Fransayê di vê komkujiyê de heye. Temam em dewleta Tirk em dizanin Tevgera Azadiya Gelê Kurd bi salan e dike hedefa êrîşê xwe û pêşengên jin jî dike hedefa êrîşên xwe. Fransayê çi derdê wê di vir de ye? Bi taybetî Fransa çima wê hevkariyê bi dewleta Tirk dike? Ji ber ku heta niha kujer nehatin radestkirin û dadgeh bi awayekî edalet nehatiye kirin. Sedema vê çi ye? Çima Fransa wê dike? Havil Mustafa, Ez dixwazim li ser vê bêjim. Bêguman newdiyê Fransa û Tirkiye bi hevdu re hene, ne tenê Fransa û Tirkiye. A niha hemî dewletên serdest ji xarê wan yê ku siyasî, yê ku leşkerî, em dibêjin îdeolojîk yê ku bi hevdu ve girêdayî ye yanî. Dewleta Fransa jî di nava vê de ewdiyê xwe dike yanî hesabê xwe dike. Her hal de yanî dewleta Fransa ji bo dewleta Tirk em îro dibêjin ku balyozxaneya dewleta Tirkiye li Fransa ye. Ne wisa? Heger ku balyozxaneya dewletekê li dewletekê bi wê demê em dikarin bêjin navbeynkariya ku hemî hem di milê siyasî de hem jî di milê leşkerî de dikarin ku bi hevdu re peymaneke ava bikin li vir. Ne wisa ev wisa ne. Wê demê em dikarin bêjin heger ku Hevkariya aborî û berjewendiyan. Erê. Ev berjewendiyên wan yên ku bi salan in bi hevdu re. Dewleta Fransa jî çiqasî ku di medyayê de çiqasî di ku di hevdîtinên xwe de ku min berê jî got piştgiriya ku gelê Kurd dilsoziya xwe ye ku ji bo gelê Kurd tênin ser ziman ev aliyekê yê wê yê kêm e yê ku li aliyekî din e. Lê belê aliyê wê yê ku baxê wê yê ku bi Tirkiye re xurt jî heye yanê. Ji bo heger ku xurt neba ger ku hevkariyekê neba heger ku Ev qasî du qetliamên mezin yê ku ji bo gelê Kurd li Fransa hatin çêkirin bi destê mîta dewleta Tirk belge derketin, îtiraf kirin, hikûmeta akp ya ku dewleta Tirkiye bi xwe xwe îtiraf kir ku me li Fransa pêşengên gelê Kurd me hedef girtin, me qetil kirin. Rexmê ku dewleta Tirkiye vê bi xwe xwe gotiye hîna jî Em bêjin hikûmeta Fransa yan jî dewleta Fransa tu bersîveke, tu gaveke bi vê rengê neavit. Yanî ya ku pêşber ku em bêjin wê gelê Kurd bi vê îqna be. Derfetê wan heye jî nakin. Pê îqna be negotiye, neaniye ser ziman. Derfetê wan hene. He ev Îro zelal bike neke ev li ser hesabê wan yê ku têkiliyê wan yê ku navxweyî ye û têkiliyê çiqarê wan yê ku li ser gelê Kurd e. Ez dixwazim viye bêjim. Ama ez dixwazim viye jî bêjim. Ger ku hikûmeta Fransa van qetlîaman ronî neke, Qet dewleta Fransa ne hiqûqî ye û di tarîtiyê de ye. Kesekê bi edaleta Fransa bawerî nayne. Wê weke lekeyekî reş di nav hikûmeta wê li ser hikûmeta Fransa û li ser dewleta Fransa wê weke em bêjin nuqteyekî reş wê bimîne. Dewleta Fransa pêwîst e yanî Viye ronî bike ku bikaribe xwe hinekê paqij bike yanî. Yanî ronî neke destê wê xwîna gelê Kurd, pêşengên jin ên gelê Kurd heye, ev tekoşîn gelê Kurd daxwaza edaletê ti cara ji wê gava paş te navêje wê her bi israr be. Em gelek spas dikin Geşbûn Qere ji bo beşdariya te ya îro ji bo vê bernameyê. Belê guhdarên hêja em bernameya xwe berdewam dikin. Di rêzê de di derbarê komkujiya Silûpî dosya me ye kem heye. Ez bi hêmî hevalê me yî teknîkê wê amade bikin û telefona me jî ji bo ku em xwe bigihînin rêvebera ya Dem Partiyê li Silûpiyayê derbarê çalekiya bîranînê ku li Silûpiyayê hatiye darxistin û di derbarê dehemîn salvegera vê komkujiyê jî me pê re guftûgoyê bikin. Belê niha dosyaya me. Vê dewletê ne hiqûqa wê heye, ne edaleta wê heye, ne îsanetiya wê heye. Îsana sipîl we kuşt kuşt, çima ewel wê rê dirêj kir we qereş xist destê wê. Hûn ser sekinîn we 11 gule mirî tê ve radanê. Sêvê ji bo keda xwe hat kuştin, ji bo zimanê xwe, ji bo naslema xwe pir ji welatê xwe hez dikir, ji rêberê xwe hez dikir, ji gelê xwe hez dikir. Nigê wan da tanî ser stê xwe. Yanî xebatkar bû. Sifîl bû, xebatkar bû, li her derê bû. Li Wanê bû, li Diyarbekir bû, li Qiziltepa bû, li Batmanê bû, li Mêrdîn bû. Yanî xebata wê hebû, xebata wê serketî bû. Dilê wê paqij bû û ji însana jî pir hez dikir. Ji dayika, ji bava yanî pir hez dikir. Yanî xebatkarek bû ji bo vî welatê. Yanî ez dev dawayê berra nadim. Ez dû dawa wê me. Heya sonda min la qûna min hebe, ez dû dawa qîza xwe me. Ez dawa heqê wê dikim. Lê ez ê vî hesabî ji wan bipirsim. Ew daw dawa me kişaye, ne ya wê tenê bû. Her roj qel tê kuştinê, her roj şer çêdibî. Ji bo çi ye gelo? Heqî nekiriye Kurda saldirmîşî malê kesê nekiriye Kurda neheqî neda tu kesê. Kurda heq û hiqûqê xwe xwestiye. Em Kurdî xweda em Kurd dayîne em ezmanê me ji bila heb. Mafê me ji bila heb. Me mafê xwe ezmanê xwe zarokê me ji wê pê ve tiştî dî nekirîne. Tiştî dî nexwestîne. Edalet me divê edalet edalet. Em edaletê dixwazîn. Dewleta edalet tê de nebe tu tu safî nabe. Rastî hingê însanek hij vê dehwêl kir. Însanek hevalê wê tekoşîna wê ya jina bû. Got heta em jin negihê heqê xwe, em azad nebîn ez ti cayî jî nasekinim. Rastî jî ji min re dervînê cûnivînê min de binive. Min nedît. Çi qalî şîrîn bî, çi qa çûn û hatina wê hebî. Xwedê niho ez hev nexlo ji wê xirabtir e. Heta ez sax im, heta ez ser dinyayê, Xwedê ez ê pî vê dehwê bi, Xwedê ez ê pî vê xwînê bi, Xwedê ez şoxa noyê xwar, çi ji min tê jî bila ji min bê. Çarê Çileya 2016 li navçeya Silopya Şirnexê endama Meclisa Partî ya DBP Sêvê Demîr, aktîvîsta HDP û KJA'yê Fatma Uyar û Hevseroka Meclisa Gel a Silopya Pakîze Nayir ji aliyê hêzên dewleta Tirk ve hatin qetilkirin. Berî qetilkirina Sêvê Demîr, Fatma Uyar û Pakîze Nayir Li Tirkî di destpêka meha Çileya 2013 an de bi Rêbera Pore hevdîtin hebûn û pêvajoya çareseriyê dest pê kiribû. Paşê dewleta Tirk di sala 2014 an de li dijî Kurdan biryara şerê çokdanînê da. Li dijî zordestî û qatlîamên zêde bûn, siyaseta Kurdî û gel ji bo bajarên xwe bi rê ve bibe û biparêzê rêveberiya xwe ser îlan kir. Pêşî xwerêveberî li Şirnex, Silopya, Cizîr, Nisêbînê hat ragihandin û piştre li Colemêrg, Batman, Gever, Gumgum, Bilanîx, Artemetan û Îpekyolu, Sûr, Farqîn, Lîce, Bazîd û Hîzanê dewam kir. Piştî ragihandina rêveberiyên xweser dewleta Tirk bi tank û topan berê xwe da van qadan û gotin li cih be, kevir li ser kevir nehişt. Jinan her dem di refên herî pêşên berxwedanê de cî girtin. Di vê pêvajoyê de êrîşên yekîneyên şerê taybet ên dewleta Tirk li dijî jinan zêde bûn. Nasname, vîn, beden û azadiya wan kirin hedef. Jinan bi vîn li ber xwe dan û jiyana xwe ji dest dan. Sêvê, Fatma û Pakîze jinên pêşengên vê berxwedanê bûn. Di wê demê de dewleta Tirk derketina derve qedexe kiribû. Her sê jinên Kurd di wê qedexeyê de têkoşiyan û li Silopya di êrîşeke bi hewanê de giran birîndar bûn. Ji rêdaran ambulans xwestin û bi vî awayî rêdaran cihê wan ji hêzên taybet ên dewleta Tirk re gotin. Hêzên dewleta Tirk li şûna ambulansan çûn Sêvê Demîr 11 guleyan, Pakîze Nayir pênc guleyan û Fatma Uyar jî bi sê guleyan qetil kirin. Weke gelek bûyerên bi vî rengî di doza dadiya Sêvê Fatma û Pakîze de heşt sal in tu pêşketinek çênebûye. Sêvê Fatma û Pakîze heta taliya emrê xwe bê tirs têkoşiyan û li ber xwe dan. Îro jî jinên nû gihîştî ala wan hildane û li ser şopa wan dimeşin. Belê ev bû dehemîn sal vegera komkujiya Silûpyayê. Sê jinên tekoşer. Mîna tekoşînên jinên tekoşer ku li dervî welat, li Ewropayê, li Fransayê weke Sakîne Cansêz, Rojbîn û her wiha Ronahî û dîsa Evîn Guyî û her wiha di welatparêzên Kurd ê hunermend û ê xebatên di nava gel de jî li gel wan şehîd bûn. Di vê salvegerê de dosya ku me pêşkêş kirî dayikên Van tekoşerên jin Sêvê Demir, Fatma Uyar û Pakîza Nayir ku vana jî dilsoziya xwe dane diyarkirin heta îmkan hebû derfet hebe wê tekoşîna xwe ji bo bi daxwaza edaletê wê berdewam bikin. Telefona me amade ye Rêvebera Dem Partiyê Birêz Dexîle Atmiş amade ye. Birêz Dexîle Atmiş hemû roj û çaxên we xweş be dema we Xweş be, fermo. Belê em ji dixwazin ji we bipirsin wek rêvebera Dem Partiyê we îro çend rojan di derbarê bîranîn û salvegera komkujiya Silûpiyayê pêk hatiye we hin xebat rêze xebat birêve birin. Di derbarê wê de em dixwazin agahî ji we bipirsin îro çi qewimîne ew bîranîn çawa derbas bûn şêwazên çalakiyê we pêşxistiyê Bi çi armancî hatine pêkanîn fermo? Bele heval. Eve îro çand roja wey gotina gotî em gel spasiya hewe ji key î telefona hewe û em çend malên van şehîdên wê demê de şehîd ketîme hemî kom kîne ser navê Pakîzeyê Sêvê û û Fatma. Hevalên dî Fatma. Belê. Me li ser navê we hemî kom kirin. Me mewlîda xwe xwend û me xwarina xwe dahatmîş kir. Miletê çend miletê hatîn. Pêlga me hemî kom bîn. Me xwarin da me tînevîzyona xwe hemî çi me ew dî kir me pêşnar kir. Belê. Û heta em soxî ji em pay şopa wa nazivirîn em ê pay şopa wa bîn û bele bay tişe hevalê me şehîd ê xistîne heta em kujerê wa nebînîn em pay şopa wa nazivirîn heta em soxîn heval. Belê asta asta beşdariya çalakiyên we yên bîranînê beşdariya gel çawa ye daxwaziyên gel di wî warî de îsal çawa derbas bûn fermo. Xwedê heval el bijî qey gel baş in hevalên me gelên me gel baş e em çî kîş malê gel me beşnarî gi toze rê têxe gel yanî Toza me re têxin. Însanik baş in. Hevalên me yanî miletê me gel baş e. Baş e. Em çî kîş malê eh. Baş e di salvegera vê komkujiyê de birêz Dexîle Atmiş niha di wî warî de hûn çawa dibînin yanî dewleta Tirk çima ev sê jinên tekoşer kirine hedef di vê salvegerê de gerek bersivekî çawa bê dayîn Di alî hiqûqî û alî qanûnî de çi xebat tê meşandin heta roja îro? Me bi qasî ragihandinê de me şopandiye dewleta Tirk ji vê dozê ser wê digire û ti gavekî alî qanûnî û hiqûqî gavan navêje. Fermo. Belê. Xwedê alî qanûnî hiqûqî em Kurd in çi de Gava ji me re nabêjin heval ma em ê çi bikîn? Ji hezara wey Sakîne Ajansîs, wey Pakîze, wey Taybet ane yanî yê kuştîn çi gava def me ve nayê. Yanî ancak em destê xwe bidîn deste yek em rabî ser xwe êdî em bêjî bes e. Belê. Belê. Dayê dayikê tekoşerên jin îro peyamên wan çi çawa bûn he roja îro di wan çalakiyan de çi gotin di wî warî de eger dikarîbî hinek agahiyan bide me. Xwedê dayikê tekoşer jî gelê ew jî şidayî ne ew jî dilşewat in ew jî dibîjin divê em xwe bişidînîn em jî dibîjin divê em pêk bînîn polî naçêbe. Belê. Di dawî de eger peyamekî wiha be di vî warî de salvegera dehemîn ya komkujiya Silûpê û em dizanin jî ku 11 sal jî ser komkujiya Parîsê jî û sê çar sal jî ser komkujiya Parîsê ya duyem jî pêk hat. Hemû jin jinên tekoşêr dikin dibin hedef. Di vî warî de wek wek jinekî hûn di qada siyaseta demokratîk de kar dikin peyama we çi ye fermo? Peyama me em yê Parîsê ji şehîd ketî em wê ji Şehmezar dikîn, em qebîl nakîn ji wa însanê welî zilmkar e, zilmê ser serê me dikin, em wê qebîl nakî ev payama me ji gev e. Belê em ji bo xebatê we serkeftinê dixwazin bi hêviya hemû daxwazê we bigihêje encameke serkeftî her hebin serkeftin bin. Kêmasî giya min ji heba qusîra efû kin. Ev ya min a yekemîn e ez axaftinê ji Belê kime. tişt nabe we hewl da ku hûn peyama vê çalakiyê ragihîne em gelek spas dikin birêz Dexîle Atmiş. Her hebin bijî dema we xweş be. Serketî be heval. Belê. Guhdarên hêja bernameyê me taybet em me hewl da di derbarê sal vegera yazdemîn ya komkujiya Parîsê ya yekemîn dîsa di heman demê de di çend rojên ku li ser komkujiya duyemîn jî derbas bûye û berî çend roja jî salvegera dehemîn ya komkujiya Silûpiyê me xwest bikin mijara xwe. Hêzên dagirker Bi zihniyeta mêrsalarî li dijî pêşengên gelê Kurd ên jin şerekî bi vî rengî, êrîşekî bi vî rengî dikin. Naxwazin daxwazên gelê Kurd jinên pêşeng yên ji bo azadî û edaletê bigihêje armancekî. Heta dawî li dijî tekoşîna jinan komkujî û komplo bê dawî tê meşandin. Lê di van çalakiyan de Bi taybetî jin û bi giştî gelê Kurd peyama dilsoziya bi tekoşîna xwe re, peyama ji bo azadiyê, peyama hesab xwestina ji kujeran re ji sîstema wê zihniyeta mêrsalar ya li dijî jinan, dijî tekoşîna jinên şorişger hatiye pêkanîn, berdewam dike ev tekoşîn û ev tekoşîn jî bi qasî ku xebatkarên jin, siyasetmedarên jin, pêşengên jin ragihandine wê ev tekoşîn berdewam bike. Heta bernameyekî din em dibêjin bi navê hemû xebatkarên Dengê Gel em dibêjin bimînin di xweşiyê de dem baş.